16 Oktober taybetî jî ji gelek aliyan ve zirar û ziyanên wê hebîne. Em vê mijarê zêdetir digel Doktor Îbrahîm Simo, şirovekarê siyasî pawekî rastaxwe ku dê ji Duhokê digel me de min behs kîn. Doktor gelek spas ku hûn digel me de ne. Rojeke reş e dîroka miletê Kurd ji aliyê xiyanetkaran ve ku ev roj yanî hatiye nava Kurdan da mixabinî ve. Em ev jî behs kîn 7 sal derbas bîne lê hêşta jî rewşa xelkê Kerkûkê ne asabiye, ne asayî biye ji ber berjewendiyên hindek aliyên siyasî nava hindek hizban da. Eger em mîzaniyekê danîn, ew zirarên Kurda ketîn, 16 Oktoberê danîn. Dikare çend zirar û ziyanên dîl beramberî xwe rakire. Spas bo Mayka 24 TV. Bi rastî ne heft sal, belku 70 sal, belku 700 sal, heta ebed mêjoyeka reş e û mêjo jî rehmê bi kesê naket û mêjo jî wextê tiştekî tomar diket, dihêlit ku hemî xelk li ser baxivin. Heft sal e, heft saniya jî ev mêjoya me ji bîr nekiriye. Heft sal e jî wekî dibêjin zerarê wê hindin ku em pêdivî şoreşeka diya gelek gelek mezin in heta bişên wan zerara rast vekeneve û wê axa ji dest me çoyî bizivirîneve 51 ji xaka Kurdistanê li wê roja reşa wî taqimê ku hatiye wekû dibêjin hewe destnîşan kirî û me destnîşan kirî û xelkî ji zanî kîne êşaneka mezin êxiste nav miletê me de miletê me gele bi zehmet e wê rojê belku bi zehmet e û nabît jî çunkî her tiştekê tama xiyanetê tê da bit ew tişte nahête ji bîrkirin ebed. Yani gelek şer çêdibin, kuştin çêdibin, bes xiyanet nîne dê bînî zê dê te ji bîrkirin. Bes wextê xiyanet ev zaravet kefte te nav civakê me da çişlayê civakî ve çişlayê siyasî ve. Civakî ve we siyasî ve yê siyasî her nayê te ji bîrkirin çunku girêdayî milletekî ye û xelkekî ye û axê ye fe ev xiyaneta hatiye kirin nayê te ji bîrkirin çunku li me hemiya hatiye kirin lê civakî da wextê xiyanetê te kirin ta kes e ta kes şêt yani tê te mualece kirin bi kuştinê bi mirinê bi rakirinê bi şikayetê bi rabûnê bi rûniştinê lê eva vî rengî hatiye kirin ne mumkîne bê te ji bîrkirin. Ji ber hindê jî ez dibînim ew 16 Oktobera hatiye kirin ku Oktober di hît û tarekê de min da nivîsîn eger me bivêt em caba vê xiyanetê bidin bîstî deh dê cab bid bo bo vê xiyanetê ew jî ku referandoma duyê bête îmza kirin ji layê xelkê me ve bi dengdana xudanê bo dengdana bo xudanê referandomê. Xudanê referandomê ji wazihin kîne وەکو dibêjin serkidatiya siyasiya Kurdî û şexsê Barzaniyê Barzanî ku bi rastî her careka keftet keftet xîtabeka xwe ya siyasî de me hemiya han de te hindê û me hemiya tîn te bîr ve ku 16 Oktober rojeka tal e belê 20 Oktober rojeka geş e. 20 Oktober jî geştir dê lêhêt çunku roja helbijartinan û roja dengdanê ye. Eger me şiya û bi ruh û giyanekê mezin qenaetê bi xelkê xwe bînin diçine 20 Oktoberê ku roja şikandinan prans sotinan pransê ye we we pirdê pirdê ye we geşbûna vî welatiye û mana vê herêmê ye. Baş e. Doktor evên xiyanet kirîn ji ber yani hindek meremên şexsî yani beşekê zêde axa Kurdistanê firotin erzanî hizra xiyanetê yani weke şirovekarê siyasî eger tu behs bikî hêşta serê wana da maye metirsî hene careka dî jî eger dest wana vebê xiyaneteka dî bikin yan jî xeletiye û carekê hatiye kirin dubare nabit. Xiyanet gelek zehmet e. Xiyanetê biket ne mumkîne li xiyanetê lê ve bite li nemana binberkiya wekî dibêjin rihê darê ji darê ji bin rihê darê ji riha ve rakin. Heke te da riha ve nerakir dê her şîn biteve. Fel ji ber hindê jî eva ez dibînim. Rast e, wek ku dibêjin hewa hilbijartinê heweka geleka ji layekî ve şerengîze bû ku bo kêşana şerekî dîtir de û helgirtin û tehemila wek ku dibêjin Partî Demokratî Kurdistan ku hew bi silametî biçit. Lê evet hazir in, destê wayê vekiriye, destê wayê vekiriye her delîva delîva firseta şikandina Kurdan gehte destê wan de dê ken. Yanî ku tu bêjî xiyanet nîne, tu hesab ke piştî vê çavpêkeftinê dê xiyanetekê ken. Tu hesab ke dê li bîstê Oktoberê dê xiyanetekê ken. Tu hesab ke her demekê, her bîstekê. Lewra wextê ez dibêjim hikûmraniya rasteqîne ew e ya ku em bêjin ku ew neşên. Yanî eger caran xiyanet kir, xiyaneta vê domahiyê kirî 16 Oktoberê ku wextê bêjim vê domahiyê çunku heft sal yan heftê sal bo tarîxê û bo gotinê serşaşeyeka fezaî em dê bêjin ya nêzîk. Eva 16 Oktoberê kirî ku hîç kesekê Kurd nîne pê neêşay bawer ke hemî gava wekû wekû raporta hewa berî dike tirs. Wextê xiyanet çûbte çûbte dilê hindeka da û tirsê xifte dilê me ku ji xiyanetê. Em natirsin ji çu tişta sing bi singî, debabe bi debabê, klaşînkof bi topê, top bi teyarê. Eve şerê mêran e û dê ken. Bes xiyanet musîbet e. Xiyanet li nav cergê mala mirovî de, xiyanet li dewrûberên mirovî de. Ev xiyanete ye mirovî tu nizanî xiyanet kengî têt. Xiyanet wekû mirinê ye. Xiyanet wekû êşa pîs e, seretanê ye. Fe tu nizanî kîj lehzê dêt, eger tu hişyar nebin. Eger tu zî keşfêt xwe bikey, dê zî belê. Li destpêkê jî min mebesta min ew bû. Yanî gelek cara zirar û ziyan miletê Kurd ketîne. Yanî serdema Be'es û berê wê, bo nimûne gund wêran bîne, bajar sotîne, qurbanî hate danan, şehîd me dayne. Yanî zirar û ziyan gelek bîne. Ew zirar û ziyane hemî yanî li aliyekî û 16 Oktoberê bi dayîne aliyekî. Zirar û ziyanê taybet jî piştî 16 Oktoberê. Şiyê dî hemiya mastire yan jî em çên wan zirar û ziyanan jî çareser bikîn. Kake, miletê me xir nav çoba ye, bes bi destê rejêmê di gorbegor bane, bi destê di rejêmê desthelatê zid me bane, em da bi tiştekî siruştî welgirin. Milet bo çi ye bimînê di sex we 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 xelkek wisa van yariya vê yariyê biket. Ji ber hindê ew zerar û ziyanê di me xwarîn Enfal û cînosayd û 182 hezar û 8000 Barzanî û eve eve bi serê miletê Kurd hatîn û kavilkirina 4000 gunda 4000 gunda mirovî dizanî eve rijêmek e te dizanî ron û aşkera kî ye û li beramberî te rastiya ye û ne ji nifşê te ye û ne ji tixmê te ye. Ne ji nifş bes wextê ji nifşê mirovî bi ji tixmê mirovî bit Eger tu qurincîkekê jî destê min bideyî, tila min bideyî, ew qurincîke gelek bi zarartir e ji eva min berî wê gavê got. Lewra jî te min cewaba bersiva pisyarê te, pisyara te yekê neda bi şikilê ku te divêt. Ji ber çunkî zarar hinda mezin e, nayête qiyaskirin çend xanî sotin, çend şarihan neneman, çend wezîfe neman Kerkûkê, alayê partî nemal Kerkûkê. Ez neşêm yanî wa zarara bêjim çunkî hind zarara mezin e. Ez ez tênim bo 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 xelkê me roja dengdanê bila biçe ser sindoqê û qirara xwe bide dibêjit aye evê ku evê bergirî li min kirî û nehêlayî ez derbeder bim ebedî yan yê ku yê ku destê xwe dest destê xwe da ber tivengê û nehêlaya bête nav min da li wê çendê dê diyar bin lewra jî nivîserekî şivînî tiştekî can gotî gotî Referandoma duyê ye. Bi rastî hilbijartinê bîstî bîstî heyvê referandoma duyê. Eger tu muqarenekey pir dê em ragirtin, divêt întîxabat jî me law ragirin. Ne ragirtineka dê bêjin wela partî ya êkê ye. Partiya muwekat ya êkê ye. Meselen bo nimûne ne ku bangeşe ye. Bes me divêt ev xelkê me hin dibiçe dengdanê û hin denga bide te xudanê di referandomê ku çi cara em hemî Bêjna we babo em milet xir referandom çîne. Fe referandomê li bîstê Oktoberê ew pîlanê wan nehezan şikandin we xewna wan cê daxê bûn. Yanî hin xiyanet xiyanet hinda mezin bû. Yani ew kes li vêrê nîne bersiva xwe bidin. Mesela yên xiyanet kirî mebesta min. Nuke renge ew bêjin parêzgarekê Kurd me dana, me we kir hilbijartinên civata parêzgeha Kerkûkê bêne encamdan û heta exîrê. Eve dirist e, rast e, bi rastî jî eve bi destkefê te dana meselen Hecda Şeibî li wêrê desala destî de ew dibêjin wala me parêzgarekê Kurd yê danay. Em carê behsê awayê danana parêzgarî jî nakîn ka şiklekî bûye. Bi rastî ke bira eger tu lêk de ve yanî gele care dibînî me çawa şiya li Kerkûkê parêzgarekî danin. Bes me çawa şiya 48 48 wezîfa bidene yê bo Kurda nehêlin. Me çawa şiya desthelatê nehêline destê Kurda da. Yanî di desthelateka bi nav Kurd yanî bîra min Taha Mihîdîn Merûf tê tu nayib reîs cumhurî Iraqê. Yanî tu li Kerkûkê bî an tu li Kerkûkê nebî Heşda Şeibî qirarê bidet 40 mîsil 40 40 Kerkûkê bi taybetî Kerkûkê bi taybetî ev çi destkefte ku pê tê te axiftin. Carê destkeft li sinûrê madê 140 ku pê xiyanetê me ew ji bîr kiriya ji xirê mestir ku me diviya min gote te hinda mezin e tu neşêyî xal xal daniye serê ku madê 140 ji bîra xelkî diben ku ku madeyekê gelekî gelekî muhim e ku bi madê 140 Kerkûkê tê te înqaz kirin û deverên de dewrûberê me hemî têne înqaz kirin. Lê bi dîtina min ew wextê ji yekê me tovê xiyanetê rast e yê nexweş e, xiyanet geleka te'l e, xiyanet geleka dijwar e, gelek zerar û ziyamet dîv xwe hêlan, yanî 51 ji destana axa axa Kurdistanê, derberderbûna xelkê me, wezîfêt Kurdan, qiyadekirina miletê Kurd, tîmsalê pêşmergey, rakirina elemê Iraqê û înandina xwe ra elemê Kurdan, Danana mihafizekî beramber tewqî'kirina ku elemê Kurdan neyête bilindkirin li Kerkûkê. Ev hemî hemî ew in yêd ku mirov pê diêşit. Xelkî çavil nanî nîne bî qeder çavil alayê alayê Kurdistanê ye li Kerkûkê bilind bit. Xelkî çavil jiyana jiyana şexsî nîne ka dê çend salê zêde mît an ne hindî çavlê ye ku bo neviyêtî û bo bo kes û karêtî û Kurdistaniyeta Kerkûkê bimîte destê Kurdan de. Er qet û qet min bi xwe şexsî lazim nîne. Heke wê gavê gotba mihafizî, mihafizê Kerkûkê dê partî bite vî rengî, ez êk kesê yê yekê bûm da ser şaşeyeka mîdyayî belku şaşeyeka wekî hewe bi cur'et bêjim ez û partatî neman. Çunkî min min mihafiziyeta hosa ya Kerkûkê bi rastî min bi xwe nevêt. Min meclis mihafizayeka bi vî rengê mîsil, bi vî şiklî min nevêt. Ji ber hindê jî em vê rastgo bin gel xwe, rastgo bin gel xwe. Nav ziyaretan. Tiştekî wisa jî ê hey. Gelek spas Doktor Îbrahîm Simo. Wellay to ne ne belê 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 rêzdar in spas. Gelek spas bû Doktor Îbrahîm Simo şirovekarê siyasî payekî rasta xweş dihokê digel me de. Spas bû.